Aleyküm. Selam ve berekatuhu. Selam aleyküm. Selam Elhamdülillah Allah xweşî we û rahatî we berê. Eger her nexweş bû mesela mehebet xweşî zêne û bi zêne ji betanî û ştî wetin ba bêne derê. Şafzade em jî heye em ê jê xilas nebûne. Aa. Me jî Hevnas Mamosta Kak İshak Sağlam Serokê Hizbê Siyasî Hizbana Huda Par Serokê Giştî Rêz. تبن مسلمان و دعوە ئیسلامیش براوەکەن و یان دەڵێ ئەمە ژنان ژنکان نادەینە کوردان کرمانجە نابێژن کورد بێژن کرمانج. لە هەموو ملەتا بەرزترین كنتم خير أمة أخرجت للناس بابا ئەوە كنتم خير أمة الإسلام أمة إسلام أمة عرب نییە. الدين لله والش والحياة لل للش للمرء. ما لله لله ما لله لله وما لا للقيصر الدين للقيصر. لله وال أو دارت كان قلت Em nabêjin em hizbkî Kurdin em bin hizbkî İslamî ne em ها ji bo wê ji me qewm mühim nîne. Bila Müslüman be parçekî ji ümmetê be ji bo İslamê hizmet bike qewmî mühim nîne. Çî qewm be bila bibe em biran. Em Müslüman ev ê ku bêjin em Müslüman in berê xwe didin Qublê Şerîf û Rabbê dibe Rabbê me yek e û kitabê me yek e û pêxemberê me yek e. ها Gela ixtilafê berê xwe rakin û ji bo İslamkî dewletê İslamkî bi xurt û quwet çawa ku vêge Cenab-ı Hak bas kir wekî wekî Amerîka ku li dinyayê tev hukm bike bi wî ev bê çêkirin û rast bibe. Êle em Müslüman bi vî ew ê bi hezaran meseleyê wan ê ku bibin yek heye nav de û ixtilafê biçûk dixin navberê xwe wî ixtilafê dikin esas û jav cuda dibin. û perçe wan ji jav perçe dibin wa dibin wekî loqmekî berdestê kufrê. Em bi salan li memleket û em vî bela dikin, em vî dibêjin. Em bên gelen Müslüman ixtilafê navberê xwe berda tiştê ku wa digihîjine wan dike yek kî ew jî kitabê Xwedê û pêxemberê wî ye, sünnetê wî ye. Em dorvî bicivin. Em ixtilafê xwe dînan denin kenar kî ke ev kufrê mutlaq hene, em ewil bi kufrê mutlaq re mücadele kin, bila ev ji ortaya rabe, ev ixtilafê me yê piçûk navberê me piştî em ê hal kin. Wek pêşê me de kufrkê mutlaq heye. Wa xwe dev bûne yek kufr, yek millet e, dev bûne yek dixwazin ku vî İslamê ji ortaya rakin, ehlaqê İslamê, ümmetê İslamê ji ortaya rakin. Kam de hemberê wa de em tiştek bikin, em gijin hev, bila îçor em li qarşiyê wan em bin yek. Piştê ku ew şikestin û ji ortaya rabûn, ha bi ixtilafê xwe bînin pêşê xwe, ke çî, kî heqî ye, heq vekî ye, kî rast e. û em ê li gorî wî ji xwe rêşkî peyda bikin. Em dibên Kurd bi İslamê izzet girtine. Bûn Müslüman, çwan bûn Müslüman û bûn birayê Ereban bi hev re çon Belîs, Belîs fetih kirin. Yani negotin ke ev hê do bûne Müslüman, ke ev bila hinkî ji me re xulam bibînin. Müslüman tucar ji xwe re xulam qeyb nekiriye, ev ê ku Müslüman bûne ji xwe re nekirine xulam.